Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya hefteya ji gotinên pêşiyan yê cîhanê. Em guhabî gotinên pêşiyan yên kê? Yên ereba. Me yên Amerîkan xilas kirî, em guhabî yên ereba. Ya ewil dibêjin çi? Dibêje El eceletu mineşşeytan we teennî minerrehman. Gelek xwişk û birayên delal, gelek ji bo gotinên pêşiyan ereba, gelek jî ji ayet û hedîsan e. Yanî ji ayeta Quranê û ji hedîsê pêxemberên aleyhîsselatu weselam. Çimku manî me hedîs û Quran erebî ye, bica ew gelek ev kelamên bo yê pêşiya, gotinên we yên pêşiya hatine girtin ji hedîs û Quranê. Bije Etiş ecelekirin şeytên e û vêca bi fikar gav avêtin, teennî, welê ecelenekirin û mû pêşa xwe bibînî welî gava xwe bavêje, welî aheste aheste gava xwe bavêje bi fikar ev ji terafê Rehman, ji terafê Xwedê ve ye. El-eceletu mineş-şeytan we-teennî miner-rehman. Teennî mane mû berkê xwe bibîne welî mû gava xwe bavêje. Mû ecelê nekir îşa da. Dibêje ew rastiya tehl ji vir re şîrîn çêtir e. Ew rastiya tehl, ma tehl jî bê ji wê vir re keyfa ma jê re bê tê mû keyfxweş bike çêtir e. Rastiya tehl ji vir re şîrîn çêtir e. Bila rast be bila tehl be. Dibêje edalet esasê hakimiyetê ye. El edlu esasul mulk. Edalet esasê bingehê temelê hakimiyetê ye, temelê îqtidarê ye. Heke te bibe îqtidara te, hakimiyeta te domî be, nemir be, hingê adil be. Weke tu ne adil bî, Tu bi xwe esasê îqtidara xwe xira dikî, bingehê wê xira dikî, ew bi serê te de biherife, serê te de were. Dibêje ew memleketê bê edalet weke dinya bê rûj e, bê rûj. Mesela dinya bê tav, bê rûj, çiqas dinyayê sar e, tarî ye û nexweş e. Vêca dinya bê edalet û memleketê bê edalet weke dinya bê roj e, roj roja wê tune e. Dibêje heke te bivê tu mirovekê nas bikî îqtidarê bêxe destê wî de. Yanî yetkîkê em jî selahiyetê bêxe destê wî de tu hingê wî spehî nas bikî. Heger tu bivê tu însanekê nas bikî îqtidarê bispare wî û dê hakimiyetê bixe destê wî de dê hingê wî spehî nas bikî. Bêje dar çiqa hecmê wê hindi be fîkê wê welî pir e û kitêb jî welî ye. Kitab çiqa perê wê hindi be feyda wê welî pir e, mana wê welî pir e. Yanî ew kitêbên welî cild cild mezin mezin Ew yanî ewî nayê xwendin û ewî feyda we kêm e, ew kitêbên welî biçûk, welî mana we kûr, ew weke wa darê perçimê wê hinde lê belê fîkrê wê gelek welî ne. Kitêb jî wekî darê ye. Dara perçimê wê hindik, fîkrê wê gelek e, kitêba perê wê hindik, feyda wê pir e. Belê. Dibêje cewabul ehmeqê es sukût. Cewaba kesê ehmeq neşterelandina sukût e. Yanî cewabul ehmeqê es sukût. Belê. Dibêje ji bo eqilî rê yêk e. Yanî ji bo eqilî, eqil rê yêk e. Yanî mesela muhtemel e 10 insan, 20 insan bifikirin her yek netîceyê tespît bikin. Yanî ji bo ji bo aqilî rê her yek e. Rêya aqilî her yek e. Yanî rastî yanî ku çi rastî bi çi xwehrî be mesela hezar aqil her yek bije ev rast e ev xwehr e. Yanî ji bo aqilî her rê yek e. Belê bêje wextê çav kûr bûye dîtina çava feyda nade. Wextê ku nexê wextê ku çav kûr bûye. Dîtina aqil feydê nade. Ne diyor îda belê wextê ku nexê wextê ku aqil kûr biya wextê ku aqil kûr biya dîtina çava feydê nade. Wextê ku aqil kûr biya aqil rê nîşama nabîne neke nîşama ronahî neke çavê me bibîne jî feydê nake feyde nade. Dibêje ew kesê ku xwedan aqil û xwedan ilm ti ca namire, nemire. Mirove xwedan aqil û hekîm û xwedan ilm ew ti ca namirin. Belê, dibêje dijminê aqil ji dostê bêaqil çêtir e. Bila dijminê te bila dijminê te bila aqil be, bila aqil bila dijminê te be. Dijminê aqil ji dostê ehmeq çêtir e. Dibêje mirovê aqil re, mirovên aqil re raberrîne, heger tu pê aqil bî tê ku vê aqil bibî, xudan aqil bibî. Heger tu bi aqil bî tê kamiltir bibî, aqilê te hîn kamiltir bibe. Dibêje her wextê ku însanê xudan aqil re raberrîne, heger tu aqilê te ne besê te be, tu bê aqil bî, tê bi vê aqil bibî. Heke tu aqil bî, aqilê hîn kamiltir bibî. Belê. Dibêje, rojik ya mirovê aqil salik mirov yê mirov salik ya mirovê bêaqil cih çêtir e. Rojik mirovê ya mirovê aqil salik ya mirovê mirovê bêaqil çêtir e. Belê. Dibêje, çavê dayika xwe de meymûn ceylan e. Meymûn ceylan e. Çavê dayika xwe de meymûn weke ceylanê ye. Çavê her kes çavê dayika xwe de şîrîn e, spehî ye û xweşkûk e. Belê. Bêje tu hezar aqila raberî mirove ehmeq bikî her yê aqilê xwe tercîh bike. Yanî tu hezar aqila pêşkêşî mirove ehmeq bikî, mirove bêaqil bikî yê her aqilê aqilê xwe bigire, yê aqilê xwe tercîh ser aqilê hemî kesê bigire. Dibêje El-arifu tekfîhî îşare. El-arifu tekfîhî îşare. Mirove arif be, mirove zana be, îşaretî besê bide. Ti îşaret kê bikî, ew ê bizane te gotiye çi. El-arifu tekfîhî îşare, ji arifî re îşaret bikinê bes e. Dibêje, Timahîkek, timahkariyekî hindik dibe sebebê zerarê gelek. Timahkarî, çavbirçîbîna hindik dibe sebebê zerara gelek, zerarê gelek. Belê, yanî neqencîkî hindi jî gelek e. Neqencîkî, neqxirabîkî hindi jî gelek e. Qencî gelek jî hindik e. Yanî bo xirabiyê xirabiyê insana re bike welew ke ew xirabî hindi jî be ew dîsa gelek tê hesabê. Dibêje efûkirin zikata serdestiyê ye. Efûkirin zikata serdestiyê ye. Wextê Xwedê te serdest kirî, Xwedê îqtidar û quwet daye te, lazim e tu zikata wê bidî. Zikata wê çi ye? Efûkirina dîb û qusûrê insana ye. Efûkirin, bexşandin zikata îqtidarê ye, zikata serdestiyê ye. Dibêje tişta keyfa te jê re bê bixwe lê tişta keyfa insana jê re bê wergire. Bila cilê te, bergê te gura insana be. Yanî ka insan ji çi hez hez jî dikin, ev ser te çi tiştê munasib bibînin wê wergire. Lê belê tişta dilê te biçitê wê bixwe. Tişta dilê tişta keyfa te jê re bê tê wê bixwe, tişta keyfa xelkê Ji robetê wê wergire. Belê. Dibêje El-intizar eherru minen-nar. Yanî moyînhîviyê, moyînhîviya tiştekê ji agirî jî dijwartir e. Gelek zehmet e. Min moyînhîviya tiştekê, min moyînhîviya netîcekê ev yanî el-intizar yanî moyînhîviya tiştekê. Eherru minen nar ji agirî jî dijwartir e. Dibêje heçke zanîne ji peyivandinê zêdetir nêzîkî nepeyivandinê ye, nêzîkî sukûtê ye. Yanî zanîn ji peyivandinê bêhtir nêzîkî sukûtê ye, ne neştexelandinê ye. Yanî mirovê zana zêde naştexile. Dibêje ew kesê ku ji xwe re ilm girtî, ilm ilm hîn bîyî lê belê tetbîqa ilmê xwe nake, pey ilmê xwe naçe. Weke wî kesê erdê xwe coh kirî bêja tov neavêtiyê, neçandî. Erdê xwe coh kiriye lê belê neçandiye, tov neavêtiye. Ew kesê ku zana vêca îstîfade ji ilmê xwe nake, pey ilmê xwe naçe, weke wî kesê ye ku weka xwe coh kirî lê belê tov tovê dexlê, tovê dexl û dana neavêtiye, weke wî kesê ye. Dibêje hibra kesê alim mehşerê qiyametê ber xwîna şehîda tê kişandin. Yanî murekeba hibra mêrikê zelamê aqil zelamê alim weke xwîna şehîda qîmet e. Roja qiyametê Hibra navê alim tê kişandin çi ber çi tê kişandin ber xwîna şehîda ew xwe ew jî bi qîmet e. Dibêje xewa mirove alim îbadet e nefes doyînstandina wî jî tesbîh e tesbîhkirina Xwedê ye. Yanî xewa mirove alim Cera îbadet tê hesabê û nefes doyînstandina wî jî cera tesbîh, zikir tê hesabê. Dibêje kesê ku dostê ilim be, dostê ilim be, bi ilim mijûl be, ew piştî mirî jî sax e. Kesê ku cahil sax jî mirî ye. Yanî kesê ku cahil, kesê ku cahil be weke miriya ye. Ti xîr û feyde nade ti kesê, weke miriya ye. Cahilê sax mirî tê hesabê, alimê mirî sax tê hesabê. Çira? Çimku hîç ilmê wî tê îstîfade kirin, kitêbên wî tê xwendin, ferq û telebên wî pêşiya xelkê ronahî dikin. Mirovê alim mirî jî sax e, mirovê cahil sax jî mirî ye, mirî tê hesabê. Dibêje hezar car jî tu bizanbî, cara 1001 jî dîşa pirsa xwe bê yek zana. Tu hezar tişt hezar cara bizanbî jî dîsa pirsa xwe bide yeke zana. Yanî pirsê bişêwire. Tu însanê zana re bişêwire welew ku tu xwe zana jî bî. Dibêje mîratê, mîrasê ji hemiya çêtir ku dêwbo bihêlin zarokê xwe re edeb û terbiyê, edeb û terbiyek qenc e. Yanî edebkê, terbiyekê, perwerdeyek, perwerdiyek baş tu bidî zarokê xwe ev mîrasa herî herî bi qîmet e ji bo zarokê te re. Çima tu malê pir, mîrata pir bihêlî zarokê xwe re, sibehê wa perwerde bike û dersa edeb û terbiyê bide wa, ev mîratê ji hemiya bi qîmettir e ji bo zarokê te. Belê dibêje iştexaliya te hîç ji devê te derneketî bin destê te de mehkûmê te ye. Wextê ku ji devê te derket tu bî mehkûmê wê iştexaliyê. Heta te iştexaliya xwe negotî ew bin destê te de bin emrê te de tu hakimî li ser iştexaliya xwe. Wextê ku iştexaliya xwe te got êdî tu bî pêsîrê wê, tu bî mehkûmê wê iştexaliyê. Belê. Dibêje kesê ku bive tiştekê bike yê rêya wê bibîne. Kesê ku nevê tiştekê bike yê hêceta wê bibîne. Kesê ku bive tiştekê bike mutleqa yê rêya wê kirinê bibîne. Kesê ku nevê şixulekê bike mutleqa yê hêceta wê jî nekirinê, hêceta wê nekirinê jî bibîne. Dibêje qîmetul mekan bil mekîn. Qîmetê mekanekê sakinê wê ve girêdayî ye. Yanî ew yanî qîmet qîmet. Lîkirina cihekê însanî ye. Yanî însan dera qîmet bide mekanî, bêqîmetê dide mekanî her mirov e, her însan e. Qîmetul mekan bil mekîn. Qîmetê mekanî mirovî ba ye. Mirov mirovî ye. Ew mirov însanek bi qîmet be, ew de ew mekanê çûyîtê de jî yê bi qîmet bibe. Ew mirov bêqîmet be, mirovek nebaş û bêqîmet be, ew dera çûyî jî wê bêqîmet bike. Qîmetul mekan bil mekîn. Dibêje mirovê cahil ceger e. Mirovê cahil cüret e. Yani cahil ceger e. Çawa cüret e yani. Yani mirovê zana bêhtir hoş xwe heye û ew xwelî şîpkê nade. Ew xwelî naçe zêde, zêde naçe. Belê, dibêje Cennet li bin lingê dayîka dan e. El cennetu tehte eqdamil ummehat, ev hedîsa Pêxember jî anî me tê neqilkirin. Dibêje Cennet li bin lingê dayîka de ye, li bin pê dayîka de ye. Dibêje Men deqe duqe, men deqe duqe. Yanî tu deriyê xelkê bidî, xercê bên deriyê te bidin. Tu bela xwe li xelkê bidî, xercê bên bela xwe li te bidin. Men deqe duqe. Yanî tu destê xwe li deriyê hino bidî, xercê bên siba destê xwe li deriyê te bidine. Belê men deqe duqe. Dibêje mexlûbkirina kesê zeîf mexlûbîn e. Ne xalibiyet e. Mexlûbkirina kesê zeîf mexlûbîn e, mexlûb mexlûbbûn e. Yanî xalibiyet nayê hesabê, nayê hesabê. Belê. Dibêje ew kesê ku dest gelê tişta bike berhev re dest dest gelê tişta bike ew yekê tenê jî temam nake. Yanî berhev re yek derbê dest gelê tişta bike ew yekê tenê jî temam nake. Dawiyê yekê tenê jî nayne. Belê dibêje hin însan hene weke dihûlê ne, weke dihûlê ne. Dengê wan zêde diçin lê belê navê wan vala ye. Aqilê wan navê wan vala ye lê belê dengê wan zêde diçe weke dihûlê. Hin însan heke weke mîna dihûlê ne, dengê wan zêde diçe lê belê navê wan xwe vala ye. Ti tişt xwe re tune cahil e. Belê. Dibêje hêsinî germ biqute. Yani hêsin germ biqute. Yani wextê ku hêsin yani welî te germ kir, te sinciran, te sûh kir, tam qewama wê de wê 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 hinê de şekil bide hêsinî. Hêsina hêsinî germ biqute. Yani çawa? Yani her tiştê wextê wê de bike, wextê wê de teşebus bike, wextê wê de bike, yanî firsetê nebûyîne. Belê dibêje el mucerreb la yucerreb. Tişta ku hatî ceribandin carê din nayê ceribandin. Çimku tişta hatî te ceriband carekê tu tê xwe sirî, te zerara wê dîtî, carê de tu ceribînî ev poşmanî ye. Yanî ceribandina tişta hatî ceribandin poşmanî ye. Ceribandina tişta hatî ceribandin carekê ew poşmanî ye. Dibêje kesê ku bi tecrûbe ji yê aqil çêtir e. Kesê ku xwedan tecrûbe ji kesê aqil çêtir e. Yanî aqilê bê tecrûbe yanî nagihî dereca mirovê tecrûbe. Ew kesê aqilê lê belê bê tecrûbe nagihî dereca wek kesê ku bi tecrûbe, tecrûbe heyata wî tecrûbe heyata xwe de tişt tecrûbe kirin. Belê belê dibêje ti tişt ti neynûk weke te bi xwe laşê te naxwerîne. Ti neynûk weke neynûka te spehî laşê te naxwerîne. Yanî ti kes wey te nikare feyde bide te. Divê tu bi xwe feyde bidî xwe. Ti kes wey te nikare feyde bide te. Ti neynûk weke neynûkên te nikare laşê te bixwerîne. Belê. Dibêje kesê ku strî çandî. Gulo naçine. Kesê ku stirî çandî ne mumkin e gulo biçine. Tu çi biçînî tu wê biçinî. Tu çi biçînî tu wê biçinî. Belê. Xwişk û birayên te bila vê de bisekine, vîdyo me zêde dirêj bî, heta derseke me de bimînin xêr û xweşiyê de.